Gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja bi xêr û xweşî bi aramî silametî bimînin û çi bixwazin Xwedê bidî we. Xewnê xweş, xewê xweş, wê xweş hemû ê we bin û ji we re bin. Guhdarên hêja bernama me îro ya xewna weke do û roja berê jî me got di heqê mishefê de însan di xew de Mishefê bibînî çi ye, cureyê wê na. Kîjan rewşê de mero bibînî şîrova wê çi ye, ez ê ji we re bêjim. Me berê ne hinek got, ez ê îro jî bêjim. Dibe ê got bînî di xew de ê got bibînî gawa wî mishef pê re ye. Di xew de bînî ga î mishef yanî Quran pê re ye. Ew însan wê getenetekê, wê mezinayî, Xwedê mezinayîkê wekî nesîbê wî ne. Wê Xwedê ilmekî jî diyê û pîreke baş jî wê diyê. Wê zarok ne baş jî diyê. Wê malekî baş diyê. Ê ku vê xewnê bibînî yanî bibînî di xew de gaî Quran pê re ya dibê eger nexweş bî wê ji nexweşiya xwe xelas bî wê şîfa bî. Û hinek jê jî dibêjin ê ku bînî gawê mishef destê wî de ya dijminê wî hebin wê zora dijminê xwe bî. Însanekî gunehkar bî vê xewnê bibînî çiya wê tobe bikî û wê bigihîjî Xwedê jî. Hinek jî dibê na wele ê go bibînîn gawa wî Quran pê re ya ew însan wê mîraseke mezin pê bimênî wê gihî mîrasekê. Ê go bibînî gawa wî Quran pê re heye, heger ehlê bid'et û dalaletê bî, ger ew însan ji bid'et û dalaleta xwe vegerî. Carna jê jî şîrova dîtina mishefê di xewnê de tê ser vê yekê ku wê nûçene xerîb jê re werin. Nûçe yanî îxbar, gotine xerîb, nûçene xerîb wê bibihîzî û bi wan nûça wê mênî ecêbmayî, wê emrê wî jî dirêj bî. Hinek jî dibê na wele dîtina Mishefa delaletî ser wê bî xwe dî bexça ê gobînî gaway pê re Quran heye wê bexçê wî çêbin a wê îşçê wî çêbin û însanê ku îtaata wî bikin wê pir çêbin. Ji xeynî wêna jî dîtina mishefê di xew de Delaletî ser mizgîniyê jî dikî. Yanî mizgînî nin ji dever na wê mizgînî jî jê re werin. Belê. Ê go bibînî gavê pê re Quran heya ku ehlê wîlayetê bî wê bî welî jî. Ê go bibînî di xew de gavê kitabik ji kitaba Xwedê pê re yanî Quran e ya Tewrat e ya Încîl e ya Zebûr e. Û destê wî de mishef jî heye. A ew çiya dibe tiştê ku dixwazî wê Xwedê bikî. Belê. Ê ku bînî di xew de, ê di xew de bibînî gewayê wî pelê mishefê dixwî. Ew çiya dibe ew însan wê mishefkê bi ucret, bi pera wê binivîsî. Ê ku bînî di xew de gewa wî Quranê ma çitkî çiya wê meqamê xwe de rabî, wê bilind bî. Ê ku bînî di xew de gewa wî Quranê difiroşî ew çiya ew însan hefza xwe ji fihûşê dikî. Ê ku bînî di xew de gawên Quranê dimeyzênî û wilo rêzê wê na diecibênî gawê xweşik a, ew çi ya? Ew însan tiştê ku li ser wacib in wê wa tişta bikî yanî wê emanetê xwe pêk bînî. Ê ku bibînî di xew de gaw Quranê didizî û diveşêrî ew çiya ew însan ji li mêjê xwe kêmasiya dike. Ê ku bibînî di xew de gaw li mishefê dimeyzênî û lê dimeyzênî û tişna ezber dikî ew çiya dibe ew însan wê Quranê tefsîr bikî. Ê ku bibînî di xew de gawayê di singa wî de mushef heye û wilo di singa xwe de mushefê dibînî û zîxanake mirîşka jî kê wilo pê re dibînî ew çiya Ew însan wê zarokin jê re çêbin, ew zarok wê Quranê ezber bikin, wê bin hafiz bin yanî. Dîtina Quranê delaletî ser mîrasê dikî, ser emanetî, ser rizqê helal dikî. Delaletî ser quwetê dikî. Ê gobînî di xew de gawa wî Quran kerî ew çiya? Dibe ew însan wê xêreke mezin lê peyde bî, wê kevî farahiyê û însan wê wî nas kin. Ê got xew de bibînî gawa wî mishefê dişewitênî çiya? Di xew de dibînî gayî mishefê dişewitênî. Ew însan wê dînê wî çî fesadê. Belê. Ê got bînî di xew de Gawayî hinek ji Quranê rakir. Ew çiya ilm newîna ilm wê ilmê xwe hinek ilmê xwe wê ji bîra bikî û wê emelê wî bajî kê bi dawî bibî. Ê got bînî di xew de gaway wî pelê Quranê bela dikî ew çiya Ew însan wê bî ehlê hikmetê, wê mîraseke mezin pê mênî. Ê go bibînî di xew de gawayî û Quranê diqulibênî vî yalî wî yalî, ew çi ya? Ew însan wê bibî welî û wê emanetin ku li cem hebin wê wa emaneta biparêzî. Belê wê Quranê jî ezber jî bikî. Ê got bînî di xew de dixwazî di xew de dibînî gaî dixwazî got hinek pelê Quranê bixwî. Ew çiya Ew însan wê gelekî Quranê bixwînî. Belê. Ê got bînî di xew de, di xew de bibînî Got dixwazî Quranê bixwî ema nikarî. Dixwazî Quranê bixwî da qurtênî ema nikarî da qurtênî. Ew çiya? Ew însan dixwazî ku Quranê ezber bikî, hefiz bikî bes nikarî. Qeweta wî Hevizkirina Quranê tune ya. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê xewnê xweş, xewê xweş hemû ji we re bin înşela. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û selametî bimênin. Xewê xweş, xewnê xweş, şevê xweş, pêşerojê xweş hemû ê we bin înşela. Xewnê we hemû dîtina Quranê bin.